Gelo li rûyê dinyayê Kurdek heye ku ji devê Şeroyê Biro strana Xozan Daxê û Hekîmo guhdar bike û pirçê serên wî bijî bijî nebin? Gelo Kurdek heye ku li min li min û dotmamê ya ji devê Şeroyê Biro guhdar neke û li ber xwe nekeve? Gelo Kurdek heye ku ji devê Şeroyê Biro strana Keleşo guhdar bike û reqs, reqaskarî nekeve nav çokên wî? Şeroyê Biro sala 1888an de li Îdirê tê dinyayê. Di hin nivîsan de ez bala xwe didimê gotine ku li Îdirê gundê Surmelî hatiye dinyayê. Surmelî gundê Îdirê nîne, Surmelî navê herêma Îdirê ya berê ye dema Osmaniyan de Ûrisa wê herêmê re gotiye Surmanlû. Şeroyê Biro 1888an de li Îdirê nayê zanîn ku em nizanin li kîjan gundê Îdirê lê li Îdirê tê dinyayê. Di 15 saliya xwe de dê û bavê wî dimirin. Dîsa di 1914 û 15 de ji ber zilma Osmaniyan bi malbata xwe malbata xwe re direvine herêma Rewanê, Ermenistana îroyîn. Paşê em nizanin ji ber çi sedemê ye li wê derê koçî Gurcistanê bajarê Tiflîsê dike. Şeroyê Biro wî çaxî defê xistiye, defçikî navdar bûye. Paşê dertê Radyoya Rewanê, Radyoya Rewanê de kilama dibêje. 24 saliya xwe de dema ku tê 24 saliya xwe êdî li her derê tê naskirinê. Ji malbata Evdalê Zeynikê dipirsin yê ku ew dîtine, dibêjin di nava dengbêjên Kurd de herî zêde deng û şêweya kê dişibe ya Evdalê Zeynikê, dibêjin herî zêde Şeroyê Biro ew ê ku di Radyoya Rewanê de dertê, herî zêde deng û şêweya wî dişibe ya Evdalê Zeynikê. Gelê Kurd ber destê ola gelekî kişandiye. Mirov lê dinêre di nava dengbêjên hunermendên Kurdan de Reso û Şeroyê Biro. Şeroyê Biro Kurdekî Êzdî bûye, ji ber zilm û zexta misilmanan ji Îdirê direve herêma Rewanê, Ermenistana îroyîn. Reso jî Kurdekî misliman bûye ji eşîra Redka. Ew jî xelkê Rewanê bûye, gundê wana dev dora Çiyayê Elegezê Waranksoy. Ew jî li wê derê ber zilma Êrmeniya, Êrmeniyê ku ji Kurdistanê û Tirkiyê tênê, li wê derê dixwazin ku heyfa xwe ji Kurdê misliman, bi taybetî piraniya wan ji Kurdê ji eşîra Redka bûne. Reso, malbata Resoana ji wê derê direvin têne Îdirê, malbata Şeroy Biro jî ji Îdirê direve diçe Rewanê. Dema biçûktiya Şeroy Biro de bavê Şeroy Biro şivanî û gavaniyê dike. Pirî caran Şeroy Biro jî bi bavê xwe re diçe ber berxan, ew jî wek şivanê dema berê bêrika xwe de pîpikan ango dûdikan digerîne, bi kêrik xwe ve pê qamûşan ve dûdika çêdike. Ew dibe amûra wî ya muzîkê ya yekem. Ew dengê xweş pêşeroja Biro diyar dike. Şeroy Biro nûnertiya welatparêziya Kurd yên nifşê sedsala bîstan dikir. Wî pir ji melodiyên Kurdî hez dikir. Zaroktiya xwe bi wan derbas kir û bi dest nivîsandina helbestan kir û ji helbestên xwe re muzîk çêdikir. Şeroy Biro 15 saliya xwe de dayik û bavê xwe wenda dike. Dû re bi tevayî xwe dide muzîkê. Wan deman de diçû gelek teat û şîna. Dengê wî bi melodiyên Kurdî re dibû yek û bela wî deşt û zozana dibû. Êdî ew dengbêjê zozana bû. Biro di 24 saliya xwe de ji aliyê Kurdê Qaqasê ve tê naskirinê û paşê Kurdê her derê wî nas dikin. Di 1960an de ji bo Radyoya Rewanê tê vexwendin, kilamê wî hilandin û bi qeydê kilama ve Nemir Biro heta dawiya jiyana xwe hem derûngerî dike û hem jî heta 70 saliya xwe diçe şahî û deata. Dengbêjê Kurd ê bi nav û deng Şeroyê Biro 1970 de di 82 saliya xwe de diçe ser emrê Xwedê. Şeroyê Biro apê her dengbêjê bi nav û deng Hemîdê Mecîd û Feyzoyê Rizo ye. Malbat malbateke. Hunermend e. Şeroyê Biro tenê klasîkên kurdî nedigot, her wisa kilamê xwe jî çêdikir. Kilamê ku Şeroyê Biro çêkirin ji aliyê Şivan Perwer, Şemdîn, Feyzê Rizo û gelekê din ve hatine xwendinê. Her wisa Şeroyê Biro kilamên klasîk yên wek Desmala Min, Hekîmo, Xozan Daxê, Zeriyê, Teşî Gede Dîno, Xerab Mal Bûm, Meyremê û Dotmam ji nû ve milet dane hezkirinê. Şeroyê Biro Kewa Derwêş a ku zehf jê hez kiribû xwestibû û ji wê heşt zarokên Şeroyê Biro çêbûbûn. Lê mixabim ku çar zarokên wî miribûn û ji çar zarokên wî ên mayî jî kurê wî Îsmaîl di 28 saliya xwe de mir. Piştî ku Îsmaîlê wî jî mir, Şerê Biro Gurcistan terikan ji nû ve çû li Rewanê bi cih bû. Dema malbata Şerê Biro ji Îdirê diçe Rewanê, li wê derê di serî de li gundê Tilik bi cih dibin. Gundê Tilik Kurd, File ango Êrmenî û Rûsên Molakan bi hev re dijîn. Şero Biro wî çaxî piçûk bûye, diçe dibistanê, di dibistanê de zimanê Ûrisî jî hîn dibe. Qet perwerdeya muzîkê hilnade lê xwezaya wî de hebûye muzîk gelekî baş muzîk muzîkê fehm kiriye. Dema ku di civatekê de kilam gotiye an defê xistiye her kes pê kêfxweş bûye. Her kesî ew hez kiriye him bi aliyê wî hunermendî him jî aliyê wî mirovayî her kesî ew hez kiriye. Strana ku Şeroyê Biro herî xweş dixwend û herî zêde bi wê ve hate naskirin, strana Hekîmo bû. Digot, Were bêje Hekîmo, Hekîm qurban, tu yê bi xwe kî Xwedê hebînî ser me de neke gazî, wey neke nazî, tu yê merhemekî ji birîna birîndarê mala bavê min re çêkî, tovê henikî ji donê zeytê koka darê dara mazî, wey esmerê bînî şîrê teyrên bazî, em ê pêşkêşî hekîmê xwe kin, bo xatirê birîndaran zêrê serê wan pîrekan hekîm. Heger tu yê birîndarê mala bavê min sax kî, tu yê bi zêrê bi serê min qayîl bî, qayîl bî. Qayîl nebî ez ê pêşkêşî hekîmê xwe kim rûkê henarî gerdana nazî. Evdal im, evdal im, nemînim, nemînim, wer hekîmo birîna birîndarê mala bavê min xedar e, neêşîne. Were bêje hekîmo, hekîm, qurban tu yê qutiya melhemê ji wî alî bînî vî alî.